ئێستا لە باشوور ئەمڕۆ یەکشەممەی دەنیز ناونراوە ئێوە چ قسەیەکانەیە؟ هەیبەت ینی بۆ هەواڵ دەنیز ئەم بێژن حتا کێلیە داویێژی بەرخوادا بە ئیرادایەکی شپوڵە بە vînekî azad bi mejiyekî azad armancek hebû ew jî hemû jin bi azadiya xwe jiyan bikin gel bi azad jiyan bike bi rûmet jiyan bike lê ew kiryarên ku li hember heval denîz pêk hatiye wê tiştî mirovan dîtine ber çavan yanî çeteyên ku êrîş dikin çeteyên ku yani tu nirxên ehlaqî pêran nîne tu nirxên mirovatî pêran nîne ew komkujiyeke li hember hemû jinan e ji bo jî weke jinekî dest pêkê ez bêjim piştre jî weke şervanekî yê pêjê û fermandarên yê pêjê ez bêjim ku wê tu carî em ê tola denîzan li erdê nehêlin kêlî bi kêlî em li ser vê berxwedana ku heval denîz raber kiriye em ê xwe mezin bikin xwe amade bikin di nava berxwedanê da bin bi hemû هەناسایە xwe di nava fedayîtiyê da bin ku em tola denîzan rabikin divê ku her jinekê jî her keçekê ku hemû seranserî em bêjin Kurdistanê li başûr dibe li Rojhilat dibe li Bakur dibe li Rojava dibe û derveyî welat dibe ku xwedî li mîrasê denîzan derkeve ev komkujiyê ku li hember heval denîz pêk hatiye gerek hesab warê xwastin li qadan li dadgehan hemû waran da gerek hesab ji kuceran werin xwastin